Dem baş bînerên berêz. Demeke li hewe dîr bûyme, lêborînê dixwazîn lê çend egerek hebûn ku ew jî bi heqîqet bi karê me ve girêdayî bûn. Lê em dê her di berdewam bîn gel hewe, dê bîne pireke di navbeyna heweyên hawlatî û deselat ku hikûmete bi anehiya xwe dê. Xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî dê digel mamostayê zor hêja mamosta Ebdulsamed Têlî Serokê Lijna Pîşesazî û Wize li Encûmenê Parêzgeha Dihokê hête encamdan. Babetê me jî dê girêdayî bîtin bi hindê ve ka aye boçî li parêzgeha Dihokê hindek tişt bo parêzgeha Dihokê kêmtir têne dabînkirin li parêzgehên dî. Nimûna we jî em dê behsê panzînê keyn, dê behsê gaza spî keyn, Dê behsê xaza mala keyn, di heman dem de dê behsê karebê jî keyn. Çinku mamosta serokê lijna pêşesazî wize ye, lewma ev babete hemî di vêrê de dê xwe bînin. Em dê bêjîn ka bo çî ev halete çêdibin, erê jêderê va va kêşa kî ye dirust diket, yan jî jêderê van tişta evîn ku me behs jê kirî li kîrê tên, bo çî parêzgeha Dihokê kêmtirîn bar e û tête diyarkirin jî yan tête gotin jî ku parêzgeha Dihokê jêderê van kelûpela evên vê gavê me gotîn. Hejmareka diya pisyarên wekî va dê li gel mamosta hêne giftûgo kirin, bi kerema xwe heker hîn bînerên me bin. Mamosta tu gelek xêratî. Ser sera serçava evroke bo bernamê bi zelalî. Xêra darê, zor spas. Zor zor spas. Mamosta, jêderên van sotemeniyên ku me gotî, cenabê te ekîd e dizanî, jêderên van li kîrê têne diyarkirin yan em bijîn li kîrê têne berhem înan ev e? Belê. Bêguman sebaret pêşiyê spas bo vê derfetê, silav li bînerê te bin. Her hebî mamosta. Eger em bên sebaret gazê, teben gaz cihê yê ku lê ê te tebîekirin û hinartin û dabeşkirin ser her çend parêzgehê Herêma Kurdistanê Kormor e li Silêmaniyê ye menteqa Çemçemal belê. Ev e teben kompaniya Dana Gaz salane ev e li gel kompaniyekê li gel miqawilekî dê girêbestekê girê ditin. Ev miqawile ji Rêjeka destnîşankirî taban berîn he 1000 tan rojane ev şerîka henê dê dite vî miqawilî ev dê li ser parêzgehê Herêma Kurdistanê ête dabeşkirin wek hisa hewelatiyan e ve beşa wan e. Mixabinî ve vê dîmahêkê wisa diyar e ya kiriye 750 yanî 250 yê kirîne tîcarî. Ev e şiwêrê têtin ser her sê parêzgeha li dûf rêja Akinciyê di parêzgeha tê te destnîşan kir. Kê kire tîcarî mamosta? Ew kabrayê dana gaz li gel wî dana gasiyê kirî ta em bi xwe difiroşin evê hisê bi ca çawa ye eqda wan a. Ev e bûye egerê kêmiya gazê. Ev êk ev êk egeran e belê. Egerê diyê teyn teben. Eger em bimînin ser gazê çiku me dest bi gazê kir me gotî jêder ew e. Dabeşkirina vê gazê li dîf rêja akinciyan e. Belê. Bi mixabinî ve teben heta vê gavê Hesaba 23 sadê bo Duhokê tête kirin. Belê. Mel parêzgeha Duhokê nêzîkî yanî deqîq ya ji me ve 74,000 xêzan in. Taban ev xêzanê tenê jî em zanin ku xêzanê awara ji rûyê yanî nifûsa ve pitir in ji yê me, me ra pitir. Wate nêzîkî em bêjin eger tu li gel laciê ku Rojava li vêrê û li gel laciê Bakur jî yê Kurdistana Tirkiye jî li vêrê hey pêk ve nêzîkî 100,000 xêzan me êt heyn. Ev 100,000 xêzanê tenê hîç hesab bo van nayête kirin. Mixabinî ve. Eger em rêja vana hesêb bikin, ger rêja akinciyê Duhokê, rêja Duhokê dibite 33 sedê. Yanî ev xêzane keftine ser Belê, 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 belê. Yê ji hisa patka xelkê Duhokê hisa xelkê Duhokê dixwe. Belê, belê. Belê xelkê Duhokê singê xwe bo vekir, malê xwe bo vekirin, merd dîniya digel kirî. Erkekî mirovatiyê ye, yê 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 niştîmanî ye, yê neteweyî ye, yê exlaqî û dînî ye. Belê ev e hemiyê kirî. Bes ewroke erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku bêtin hesata van bidit. Çiku ev e gaz teben heker her aîlekî ji van a heyvê de bes du qinîne di gazê serf bikitin ev e 200,000 qinîne. 200,000 qinîne eger tu dabeş kî, tamam ev e bi reqem min ê çêkirî. Dabeş kî li ser her 83 qinîne tenneka gazê ye. Tanneka xazê wextê tîne me'melê 83 sqinî nedikevnê. Rojane hikûmeta Herêma Kurdistanê 160 tana dide Duhokê. Ew ji hindek roja çi lê dikin? Ji Kormor direng bar dikin. Heta digehte Duhokê tu seriya rojadî. Wekî kaçe û hikûmeta herêmê paşkeftê hindek heyva texîr kir texîr kir heta heta sê heyva kir. Şarazaya vî serdemî. Yani heke tu serê salê bêy di berê xwediyê îhtîmala nêzîkî 50 60 hinde cara 100 tane Duhokê îhtîmala bi dîv daçin. Yani texîr dikin ma esas hêceta dûratiya rêke bes da nagirin. Neve jî yani yaş me ve eve neş ferave dêt. Şarezayeka hay. Şarezayeka vî serdemiyê ku şarezayeke kompanî gel belê kompanî gel Duhokê diketin. Xala dî eve ye ku wek min gotî ev 160 tane tenê taben heger tu hesab bikî yet awara rojane heger bêt taben min gotî rojane deqîq naye çiku hinde cara yet ev rûke çine sibehî du tanker sê tanker. Eve bine heşt tanker rojane. Ev heşt tankerê tenê yanî sê tanker heta çar tankera bo awaran her roj ça. Di vê hesaba min kirî. Eger herek du qinîna sarf kit. Eger herek êkê yan êk û nîva jî sarf kit her sê bo wan in. Baş e yanî eve bi me'na xelkê parêzgeha Duhokê yê baca vê çendê did. Yanî rojane yê nîvek An em şêbin kêmtir ji nîvê ji behşa xwe ya xazê yê dite awara. Û eve eve mefrûze eve mefrûze eve digel dihokê neyête kirin. Belku lazim e rêje hesaba awara bo xazê, bo kahrebê, bo panzînê bête kirin bo dihokê çiku ev awarê tenê rast mêvanê dihokê bes mêvanê Herêma Kurdistanê ne. Xwe hewelatiyê me mecbûr nîne xaza. Erdê xwe da temam. Mene? Belê. Bi meselen malê xwe dike malê xwe da. Malê xwe da. Dergehê xwe vekir. Tamam. Bi tale meselen ixsebirî bila neke bes evadî ne. Zor baş e. Mamosta, eve xaza em bêjîn Silêmaniyê tê tu wext e û heta tê tu em li wêrî nînin û dê vê em bêjîn vê tektîkê bi serê me înin, babû me qenaet kir. Eve îna lîla. Baş e. Pa em çi dibêjîn heker gaz jî bes heman. Efwen efwen eva ez bêjim eve ne mane ve bêje qenaet vêt em xwe serker bikin. Ne ne xwe serker nakin bes em ê bêjîn tiştekî ser me ferz. Erkê îdara Duhokê ye. Temam. Erkê Encûmenê Parêzgeha Duhokê ye. Engê erkê berpirs û Pêşiyê parêzgeha Duhokê ye, ev ê çendê mutalebê pê bikin û israrê ser Heger mutalebe nekin, ew ê wê gavê civak çi bike? Yanî ev e cenabê te li wê serokê em lijneyekê yê dî serokê encûmenî ye, yê dî parêzgar bi xwe yê mutalebê nakin û ev e sal jî çûn. Teban, bo melumatê te teban me em salane teban nivîsarê fermî Berî ev tişte qewm bidin, em yê digehînin. Çiku ya me, kak Bilbil, em bi xelkê me bizanit. Desthilatê me wek Encûmenê Parêzgeha Duhokê li dû fiyasa jimare sê ya sala 2009ê, çiku çekê te yasa ye. Ev yasa henê desthilatê me sinordar kirine çarçovê parêzgehê de. Yanî em şên gazindê ji parêzgarî bikin. Em şên ji mudîrê xwe yê naftê bikin. Em em ne şên ji wezîrî bikin. Ev tişte ne destê wan de ye. Kî dişê ji wezîrî biket mamosta? Parlamenter şên. Parlamentarê Duhok hemî gava mixabinî ve Duhok hemî gava sêka perlemanê Kurdistanê ji parlamenterê Duhokê pêk tên. Ê ev parlamentere jî yê di ber van sira radiborin. Sira yê xazê yê dibînit, sira gazê yê dibînit, sira panzînê yê Xemsariya we çend e mamosta? Yanî qesda min ew e ew dişên bikin em neşên bikin. Xemsariya we parlamentara çend e wê sêka parlamenî? Yanî eve bila bo wana bizivirte ve ez nayêm teqîma parlamentera bikim çiku ez ne cihekî teqîmê me bes qesda min pê eve ye. Ewî desthelata hey min ew desthelata heyne. Min desthelata hindê hey ez gazindê bikim ez bigehînim. Xala lawaz diyar kem. Xala lawaz diyar kim gazindê bigehînim. Nivîsara fermî bêjin bes ez neşê muhasebê bikim. Bes hewe jî heta sinûrê cihê xwe jî de hewe jî heqê dîvçûnê ye hey mamosta. Belê belê ne ne me heqê dîvçûnê ye hey. Çimkû wî jî parlemanekî biçîk in bo vê parêzgehê. Erkê me ye em xwe nerazî kin, erkê me ye em mutalebê bikin, erkê me ye em dengê xwe bilind kin, erkê me bes bes çi ye desthilatê me nînin em hesabê û muhasebê bikin. Parlemanter şê sibehî wî wezîrî gazî kir ka were birayê min. Sibehî gazî bikite perlemanî, gazî bikite lijna samanê siruştî, muhaseb yanî lê yanî evê çi evan erqama deyn te ber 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 se ber destî. Eger pê nekit şêt muhasebê li gel bikit. Temam e mamosta. Me gotî. Perlemantera heqê îqala wezîra ye heye. Temam e. Mamosta me gotî eve ya dîrî me ye lewma me got em di înarî layekê ser rihê xwînîn. Bes. Ya diya li bin guhê me bîrê di nafteyê zorbeyê yê li parêzgeha Dihûkê, borî destpêka boriyê ya li parêzgeha Dihûkê çît yan em bijîn destpêka tankerê ya li vêrê dest pê diket û çît. Ênê halê me bi tenê di gazê de ew nîne. Halê me di panzînê de ew e, halê me di gaza spî de ew e, halê me di karebê de wêrantir e. Yanî boçî li wana jî halê me heman ew e, xirabtir e li gazê ew e ku destê me jî de ev rûkel dûkê. Em wê gazindê li kê bikin? Taban sebaret panzînê cenabê te behs kir parêzgeha Duhokê belê bîrê naftê lê heng bes parêzgeha Duhokê mesfa lê nîne. Bîra naftê panzînê çênakit nafta xam çêdikit. Temam. Baş e pa ewa ewa mamosta ewa berî nû ke ku tîna û gotê dê eve mesfayek bît û dê danîn û dê eve berî çend sal. Taban me du mesfayet serekiyet mezinê li Herêma Kurdistanê heye. Êk mesfa kar e ya li Kefergoskê ye dikevte sinorê parêzgeha Hevlêrê de. Ya dî mesfa kal Baziyan ya hey ya kompaniya Qeywan e ew dikevte Silêmaniyê de. Gel çend mesfayekê diyêt lawekî. Taben em behsê evê nakin, evê dikaşê wan ew ne mesfa ne. Ew hindek mencel in bi xwe tê de ew diyêt kelin û difiroşin neşên ne panzînê çêkin û neşên ne gazê jî çêkin. Hindek gazweyla ya ya pîs çêdikin. Du du ya tasfiye ne. Hindeka piçek paqij hindeka pîs e. Mamosta ez dê vê li babetî derkevim. Yanî heqîqet qewsekê bide min. Ez dê vê li wê sehbetê derkevim. Madem hindek mencel in û em bijîn keş û hewayê me pîs dikin û gazeka pîs dikin û hîn dizanin cenabê te bi xwe yê dizanîtin. Boçî hîn neşiyane îcraata dûr va mencela bikin? Me kirin. Me wek Encûmenê Parêzgehê 2015 yekemîn raporta li ser wan hatî pêşkêşkirin me ya pêşkêşkirî lijna me ya pêşkêşkirî sê heyva me yê ezl kir bi sê heyva lîf raporta me parêzgarê Duhokê ezl kirin. Hemî girtin nehêla qetreka gazê biçite wêrê. Û vê gavê? Bes Il bili yanî li astê bilind fişar li ser parêzgeha hatine kirin. Gotê boçî li parêzgeha Duhokê bi tenê, çiku ev mesfa ne li Duhokê bi tenê hene bû melûmat. Yanî gendelî li wê hindê mezintir e ku parêzgarê Duhokê bişêtin mesfa ku wekî vê gavê belê. Birayê xwe bêjim ev e li Hevlêrê jî yê teyn û li Silêmaniyê jî yê teyn. Ededê Hevlêr û Silêmaniyê çar car hindî yê Duhokê ne. Hîç pêngavekê li wêrê nehate avêtin. Ji ber hindê ew pêngavê li wêrê nehatin avêtin, ew fişar hemî hatin li ser Duhokê û li ser îdara Duhokê hate kirin. Ev neçarî ve rabîn Duhokê jî rêk da vê carê. Vekirine ve belê. Û çendîn biryar teb'en bo melûmatê te. Biryar yaş Wezareta Samanê Siruştî derketî. Ev hemî biryar û kîtabê resmî ne. Bêne girtin. Wezareta Navxwe. Encûmenê Wezîran, her du encûmenê, teben her du kabîna, kabîna çûyê vê kabînê jî. Lijnê taybet hatîn û heta vê gavê jî teben dû mahêkê jî parêzgarî jî biryara dayî bigirin, bes heta vê gavê jî bi duristî ew nehatîne girtinê, hinde tecawuzatê têne kirin, dûv melûmatê me teben. Xelkê wêrê dibêjin bi şev hindek şûl dikin, her çend em dûv çûna berdewam bikin carê rastiya vê çend e. Mexseda min pê çi ye? Mesfak te ne mesfat erdê me danînin. Bes eve ne mena wê ewe wextê te mesfa li Duhokê nebit te heqê wergirtina hesa xwe ya Mamosta ewa berî çend sala ewa dirêja ku xelkek çûy pêşwaziya wê kirî û ser hindek trombêlê dirêj çi lê hat mamosta ewe xelk gote me hikûmetê gote me êdî hîn li panzînê û sirayê û panzîna paqij û ya ya ne paqij Hîn jê xilas xewnek dana besîngê me me digotî me roj tijmartin. Çi li wê hat mamosta? Ew vê gavê ya li kar ya şûl li dikitin. Bes mixabinî ve sê wehde ne. Wehdeyek bo Herêma Kurdistanê şûl kit, du wehde ji yê çalak bo parêzgehêt Iraqê şûl dikin. Çiku ew xamê dinê bi wan şûl dikit û her ev panzîna tu dibînî bi 450 dînara li Mûsilê û Kerkûkê û yêdî tête firotin her ew panzîna ya li kar tête çêkirin. Behrab hemî. Û bo me jî tête vê se'rê. Bes bo bajêrekê wekî Mîsil 450 ya 440 a dê te firotin. Bo me bi 690 a bi ser a. Vica bo çi bo çi bo wan tête firotin? Çiku hikûmeta Iraqê yanî hikûmeta federalî xamê dite kar. Ev xama henê yan beramber bir her birmîlekê sefandina her birmîlekê kojmekî pare yan jî ne sedê 20 meselen Ji wê xamê, ji wê birmîlê bo kar e, yanî bo mesfayê ye, bo palawgehê ye, eva dî dite hikûmetê. Hikûmeta ya federal ya merkezî. Ew hikûmet dehmê dikit. Vê gavê di budcê Iraqê de, mesela di budcê 2020 meselen, rêjeyeka pareyê hatiye destnîşankirin wek palpiştî. Bo muwelîdê, bo gaza spî, bo panzînê. Ji ber hindê. Ez jî gelek care me ev pirsyareya kirî. Teb'en ji perlemanterê dixwe, ji hikûmeta xwe, ji e karbidestê dixwe yê li Bexda. Meselen me postê siyadî û yê gelek gelek mezinê li Bexdayê. Baş e çawa çêdibin? 60 û tiştek kursîkê destê Kurda de. Çawa durist e li cêk saya êk destûrî ku destûrê Iraqê dibêjitin hewlatiyê Iraqê beramber yasaya hemî wek yek in, beramber maf û erka ji hemî wek yek in. Baş e bi çi maf mane ew bi 450 ya dagiritin û hewlatiyê me li parêzgeha Duhokê an Silêmanî an li Hevlêrê bi 600 nota yan jî bi 900 û 800 a mane panzîn bo wî bitin. Çima bi burmîla gazê meselen bo wî bi sih dînara bitin, bo min pêncî û şêsta û hêj wê vetir jî bitin. Ev e yanî mefrûz ew xelkê li wê rê berpirs bi erkê xwe yê berpirsaretiyê rabitin. Ev e yek. Ya dî eva cenabê te behs kirî. Taben ev e di vê dîmahiyê re projek hikûmeta herêmê hey ku rojane kojmekî xamê dite mesfa. Ev mesfayê tenê e panzînê çêdikin. Wekî Iraqê el esas palpiştî bête kirin bes 690 a ne bi 450 ya. Ew henê jî bi edalet nayête tewzîkirin. Musîbetê li wê rê ye. Yanî eve jî bi edalet tê de ne. Dîvçûnê me kirîn fiilen bê edaleteka Hikûmetê vekiriye yan destê balayê hindek kes û berpirsa tê de mamosta? Xwedî vê cara tu zanî em hikûmetê nas dikin. Hikûmet berpirs e. Boçî hikûmet berpirs e? Wextê hikûmet hikûmet bitin diviya kompanî ne hakim bin. Diviya şexs ne hakim bin. Vê gavê şexs û kompanî hakim in mamosta. Eger eger hikûmet hikûmet berpirs e. Her texsîriyeka hebitin. Her bêedaletiyeka hebitin. Her bêdadiyeka hebitin hikûmet pê berpirs e. Çiku vêt hikûmet di welata hemiya de me çend curekêt rîqabêt yê çavdêriyê teyn. Rîqaba reqem êk û çavdêriya reqem êk erkê sulta tenfîzî ye. Ew bi xwe rîqaba xwe dike, bijne rîqaba zatî. Şnîka dewrê rîqaba teşrî'ê tê ku perleman e û şnîka rîqaba ecihîzêt an dam û dezgehêt evêt evêt serbixwêt wekî dîwana çavdêriyê û nezahê ev ev e derecek ev e merheleyeka dî ye. Ber hindê ez bêjim belê her texsîriyeka hebitin, her bêdadiyeka hebit hikûmet pê berpirs e û diviya vê nehêlitin. Lewma teben ev rûke careka dî dê tekîd kime ve Hesaba bo Duhokê tête kirin 23 sedê bo têtin, ew 25 sê sedê em sih û sê ne li gel awara, ev hesaba bo me nayête kirin, ev panzîna me ew jiyê serf dikin, xelkê diyê li vêrê serf dikitin, me sê çar dergehê sinoriyê teyn, wextê sibehê seyareyeka tirka ya tirka hate vêrê an seyareka meselen ji Şingarê hat an ji cihekî dî hate tu neşê bêjiyê xelkekî. Panzînê tu li def min dagirî ev dinyayê nema tu çiya tirka dê bêjte te tu ha welatiyekî diyê panzînê def min dagirî. Memnûn e wergirim. Bil'ekis tu dê wergirî dê wergirî tu jî dê diyê. Hê ev hemî bargiraniyê ser parêzgeha Dokê duristiyê dikin û ev hizre bo parêzgeha Dokê nayête kirin. Hikûmetê ev hikûmeta ku vê gavê ez û cenabê te lê behs dikeyin yan hikûmet heye yan hindek şexs in yan hindek kompanî ne. Min vêtin cenabê te bo min vê pitir ronî bijîn. Hikûmetê xedir Li xelkê parêzgeha Dihokê kiriye dî va biyava evêt ku cenabê te serokê wa lijna. Belê, bêedaletiya hey, bêedaletî di kehrebê de hebî, ev e çendek e taban. Yanî hindek parêzgehê dî efzaltir dîtine Belê, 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 bêedaletî heta 2020 ê jî di kehrebê de hebî, heta vê deqê jî ya di sotemeniyê de hey, heta vê deqê ya di mîlakata de hey. Eger tu bêye hindek mîlakata parêzgeha Duhokê heta vê gavê 11 sedê ye. Wekî perwerdê? Perwerdê, sihê, her çi her cihekê tu destê xwe deyniye ser, xelela tê de hey. Bêjin ev xelele terakomî ye, bes ma gaz jî terakomî ye? Gaz ev rûkê ye. Tu şê telefonekê mane, hesa Duhokê durist e pinêrî. Xelkê me zêdetir amade nîne baca hin xelkekî dî biditin. Boçî? Hesa min e. Awarê parêzgeha Duhokê awarê mêvanê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Mesrefê wî û serfiyata wî, xaza wî, gaza wî, panzîna wî, kahreba wî hikûmet diviya dabîn bikit. Ne xelkê parêzgehê dê ji kîsê xwe dabîn ji hisa xwe dê dabîn kit. Naçê bit xelkê me di sira xazê de bit yan sira panzînê de bitin. Panzîxane li Erbîlê bê sira bitin. Zor baş e. A ev e gelek girîng mamosta. Xelkê me li Dihukê di sirayê de û ber nakevî. Tu dê çi Hewlêrê dê bînî bi seredan karekî dê çi wêrê heye yanî bila pitir ron bît. Gelek tişt e em dê bêjîn bira ev e. Hemî asewarê du îdareyê ne. Heke Silêmaniyê û Hewlêrê bî, Silêmaniyê û Duhokê bî em dibijîn ev e asewarê du îdareyê ne. Vê gavê Silêmaniyê heke bi 690 ba, def min zor normal ba, da bêjimê bir ev e du îdare ye. Bes wextê li Hewlêrê bi 690 bît bê sira û li Duhokê bi 690 bi sira û bi ricayê dest te nekevît, çi dibêjine vê çendê? Manê ez ê dibêjime te. Ez bo çi dibêjim? Te gotî bê edaletî heye, min gotî belê hay. Bê dadî heye, belê ya hay. Dihoka bê Xuda ne vî haletî de? Yanî eger yanî ev e tu zanî pirsiyareke bersiva vê ez çi bijim belê. Çiku eger ne, ma ne eger ne. Eger ne de em jî wekî wan. Em ji wan bo çi evel bo çi evel gel min bête kirin? Bo çi evel bo çi ez vê ji xwe ser xwe qebîl bikim mesela? Ma ne weye? Ez dibêjim evrûke encûmenê parêzgehê ye. Encûmenê parêzgehê şêtin van şola bikit. Ê kombînekê rêk bixit ser vî tiştî. Du. Kongrekî rojnamevanî evan tişta hemiya dite raya giştî mane. Sê, nivîsarêt fermî. Çar, eve dê ê te vêca şinîka tu bê lobiyekî dirust bikî mane. Çiku qaîdekê hey kak Bilbil dibêjin maf naêne danê. Maf têne standinê. Xwe bilal tu li gel birayê xwe bî. Gel birayê xwe bî bawer bike. Tu xwe li ser mafêt xwe ker bikî bawer bike dê Xedirê li te kitin. Rast e. Dê yanî Di her layê xwe de be. Çekê layê xwe de be. Vê tu dengê xwe bilind bikî. Vê tu dengê xwe bigehînî. Taleba zêde neke. Û hîç muşkila jî dirust neke. Rêkê qanûnî te yê te yên muesesatê min behs kir. Yanî vê gavê li parêzgeha Duhokê Wezîrê Samanê Siruştî xelkê Duhokê ye babo. Du, hikûmet hikûmeta Herêma Kurdistanê ye xwe kesekî kesekî Efrîqî hikûmî li me nakitin. Gelek tebîî ye dengî bigihîne. Muesesat me ye teyn, perleman me ye, Lijna Samanê Siruştî me ye, me perlemanterê teyn, perlemanterê me sirsa perlemanê Kurdistanê ne. Ev ez çê gazî vî wezîrî bikit va data deyn te ber ber berdestî. Ez çêm gazindê bikim wek hewelatî. Yanî mixabinî ve em vî tiştî dibêjin ha. Yanî gelek cara vêga hewelatiyek nûke dibêjtin baba tu jî wek tu jî wek me gazinda dikî. Yanî ferqî nabêne te welatiyekî de kî çi ye? Desthilatê me di sinordarkirî ne. Sotemenî kertekî siyadî ye. Wate, dema sotemenî ji parêzgeha hatiye qet'ekirin 2015 teb'en, Hikûmeta Herêma Kurdistanê tam Wezaretê Samanê Siruştî biryarek da, Encûmenê bû Teb'en giştandin pê kir evê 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 nivîsera fermî ser hemî damûdezgehê Herêma Kurdistanê û ser hem her çend parêzgeha li gel îdarê serbixwe gotiş ev rû pêve şiyanê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de êdî de'mê bikit. Ne bo muwelîdê û ne gaza spî û ne panzîn ne yanî her parêzgehek dê çawa serederiyê kit. Kêşe di hindê de ye parêzgeha bîrêt neftê nînin. Rast e di erdê wî de, bes ne jêr desthilata wî de ye, merkezî ye. Du, parêzgeha pare jî nedeyna berdestî bi çi pareyê bikirit. Lazim e hikûmet ji bo cê giştî mane. Belê. Çawa vê gavê Iraqê mesela di muwazenê de ev tiştê îqrar kirî. Bo cê giştî lazim e tu pareyekî destnîşan kî bijî ev pare hene salane behra parêzgeha Duhokê ev e bo te mesela hinde milyon dolar bixwe bo xelkê xwe gazê bikire. Ferqiya serê deyne ser. Ê ne dînarek budceyê tu nedeyne berdestî û sehmî merkezî ye. Wextê merkezî bite bi mene wezaret e. Wezaret destê me jê nagirit. Me deselatê di qanûnî bes destê perlemanî jê digirit. Belê, min dîtin kurtî cenabê te bûm bersiva wê bidetin. Gaza spî ya mala bû em bêjîn va çend heyvêt zivistanê dê li Dihokê bi giştî hête dabeşkirin. Sebaret gaza spî taban heta vê gavê eva hatiye dabeşkirin ew hikûmeta herêmê ya kirî. Belê. Eva Bexda cenabê wezîrî behs dikir û reklameka mezin bo kir û ser firavînê muşkîle hel kirî û eva ew êdî bo kirî taban heta vê gavê jî qetrek nehate herêma Kurdistanê xirek ne bes dihokî. Belê. Eger bêt ji eger bêt ji. Havînê he? Ne. Misîbet nêzîk not hezara ye. Not hezara. Wezîr wezîr yê çû îtîfaqa digel kirî bi 400 dînara litr. Li bêcî 400 fî 200 ev 8000. Pa neql û muqawilê tewzî'ê û kobûna hikûmetê dê bite not hezar. Ê başa not hezara. Vî haletî de dê pitir nota jî lê tom sehda dikeve destê hawlatî. Teqdîrat not in, teqdîrat not in e. Ev dê îşkaleka mezin bo me peyda dikit. Vî alî hikûmeta herêmê 55 tewzî dikit. Yanî bo te 55 e bo min nota. Yanî ev îşkal e. Êk. Muhîm eva Bexda negehiştiye. Qetrayek ji. Bes heke bigehî jî dê vî kojmeyê Yanî dê muşkîle bit. Eva hikûmeta herêmê tewzî kirî heta vê gavê nêzîkî 15 milyon lîtra li parêzgeha Duhokê hatine dabeşkirin. Bes kêşe di hindê de ye. Parêzgeha Duhokê pêdivî 54 milyon lîtra ye. Me 270 hezar xêzanê teng, eger her xêzanekê 200 lître 54 milyon. Wate li dû vî serûberî û vê sistiya û xaviya prose pê birêve çitin, eger eva Iraqê bi vî pareyî hat û kojmekî mezin hat, belkî. Eger eva herêmê bi vî destûdarî bidin taben dê li me bite havîn û xelk razê bi hemîna were. Mamosta min divêtin vî demê mayî dayê bernameyê ez li ser karebê baxivim heqîqet. Çenku kareb jî dê bînî Bêserûberiyeka mezin a hey di zorbeya cara de werzê zistanê dê bînî bêserûber çêbû, werzê havînê dê bînî bêserûberî çêbû, kûjmê wê girantir lê hat, heke tu nizanim çendê serif key parê wê zêdetir lê hat. Boçî kare bil parêzgeha Dihûkê jî xirab heger wekî nebît xirabtir xirabtir e li gazê û panzînê û xazê. Eynî kêşê xelkê parêzgeha Dihûkê heqîqet gelekê li serêk stîr bûy. Xelkê Dihûkê guneha wî çi ye vir û ke dengû e? Ez nizanim çend rast e. Bes bişte de em dê karebê deyne mîsil meselen. Ê xelkê te hêjta têr gulop têr tişt hilnekiriye. Mîsil çi ye? Min çi elaqe di mîsil be? Teben heta 2019 bidayeta 2020 xelkê parêzgeha Dihûkê baceka geleka mezin e da. Ji ber Ser karebê. Du egerê belê esasî. Egerek ev e ku wêzgehekê berhemînana karebê li Kaşê şiyanê berhemînana 1000 megawata yê heyt saetê de. Wate têra parêzgeha Dihûkê dê kahrebayê 24 saetî bidin. Bes kêşe hikûmet gazê naditê. Eqda wî digel hikûmetê girêbesta vê kompaniyê wisa ye ligel hikûmetê eger evê hikûmet dê gazê ditê ew dê kahrebê berhemînitin. Beramberî her mega her saetekê megayekê 32 dolar e. Musîbeta mezin ev e ku eqda vî biraderî digel hikûmetê ev e ku heger hikûmet gazê neditê bo şeş wîzgeha yanî nêzîk 600 megawatê rojane di saetê de ha. Eger hikûmet gazê neditê ew şol kit ew şol nekit ew ê parê xwe wergirit. Çawa şol kes şol neke? Yanî ev eqd wisa ye eqd dibêjt eqd dibêjit hikûmet lazim e gazê bidit min. Belê belê. Ez dê karebê kêşim. Bes wextê şol ke dê parê xwe wergirî. Vêca seh ke ne vêca eqda wî ev e ya dibêjit madem min ev mesrefe hemî li vî meşrû îstîthmarî kir wextê ez şol ji nekim heke hikûmet sebeb bit. Bêjim manê ez hazir im boçi hikûmet gazê nadite min. Min parê xwe divêt. Eqd wisa ye. Belê. Ev girêbesta henê girêbesteke di berjewendiya vî biraderî de hatiye çêkirinê. Belê. Şiklek eşkal e yani dibijme te. Yani evê milyonê dolara melayînê dolara ev e serê çend sal taben ne dok tenê wisa ye. Ev me heta li Erbîlê jî ketên. Ber hindê gele cara wextê sohbet tê kirin bêjin herêmiya karebê difiroşte mîsil an difiroşte mesela de parêzgehê diyê herêmê. Ev e ne herêm karebê difiroştê we înema ev ev wêzgehê tenê ne herêmê gaz nîne biditê. Herêm mecbûr e gazê hikûmeta Iraqê diditê bes bela parê wê ji herêmê ve bidin. Herêm bi xwe difiroştê şinîka da bişêt parê vî kabrayê dî biditê. Çiku ewî parê xwe divêt. Bê kare berdan ew kabraya. A bica kêşet kîrê dabî. Belê. Kêşet hindê dabî evî li kaşê şol nedikir 50 mîga dan hezara taben 50 dan 60 dan 70 dan saetê da. Kareba me ya dî em mecbûr bîn ji kîrê ji Erbîlê bo me hatba. Du xet me hebîn yê 132. Wan her du xeta ne şiya 370 mega zêdetir karebê gehî ne parêzgeha Dokê. Eger xwe kareba Kurdistanê ba milyon mega ji her ew da hindê bo me derbas kin. Li vêrê tu wa çend sala da parêzgeha Duhokê baceka mezin da. Bes vê gavê ne ew xetî hatiye çêkirin taben. Li dîf nizba sukanî kare bi tê de dabeşkirin. Bes her dîsa ve hinde cara ji ber ku ev ê yanî çekê şorê karebê zanin îlaqeta kehrebê dûratî û nêzîkatî îlaqeteke eksî ye li gel taqê. Yanî hindî rêka wê ye dûrtir bitin voltiya wê ê te xwarê. Wextê kareba te ji Erbîlê bêt mane te me heta li vêrê nebin heta digeh te cihekî wekî Zaxo an mesela Şêla Dizê an Kanî Masiyê. Voltiya wê tête xwarê. Berendê lazim e ev mihete henê behra parêzgeha Duhokê ye, îlaca wî ji tindê de ye ku lazim e xetekî gazê bo bête kêşanê. Çunku hikûmet di şiyan de nîne, vî destûdarî gazê biditê û ew yê parê xwe wergirtin. Lazim e gaz e gaz bo bête rakêşanê, eger gaz bête rakêşanê hem voltiya kahreba Duhokê berhemînana wê dê cergê parêzgeha Duhokê de bitin. Ev e dê meşakilêt me kêmtir kitin, sed sedê xelkê me dê bara xwe wergirtin, zêde barî hindê jî taben voltiya wê jî dê voltiyeka hêz Mamosta hîn wekû Encûmenî Parêzgehê çend haydarî hindê ne ku xelkekî gelek gileyiya li ser bihayên va sotemeniya heyî taybet em ê behsê em vê gavê behsê karebê dikin yanî xelkekî gileyî geleka hey evê heyvê hindeyê hatî heyvadî gelek pitirê hatî dibît wî gelek kêmtir tiştê hilkirî yan dê bînî du malê bi rexêk ve bo vî gelek gelek zêdetirê hatî bo vî her hîç nehatî yanî karekî heremekî heta hedekê em bêjîn yê tête bi rêvebirinê di vî biya vî de kî Van bihaya destnîşan diket. Kî dibêj tê dê karebê hindê el hawlatiyê em bêjîn normal mala wergirî. Taben eve vedigerte ve bo vî sîstemê nî. Ev sîstemê nî hetmen li dîf axiftinê di wezareta kahrebê. Erê bibûre min fagehan de xelkî vî sîstemî Ev ca manê eve wezaretê kahrebê reklamek bo vî sîstemî dikir ku eger ev sîsteme bête pişte bi warê cêbecêkirinê ewlen Rêja kahrebê dê gelek gelek zêdetir li êt. Kêşêt kahrebê dê meselen xaseten ev kêşêt teknîkî û meselen sotna mihawîla û ya ev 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 mihawîlên navbera mihela û shutdownê çêd bîn ku gele cara meselen dabînî rojekê xirê kahreb nema ev kêşêt henî namînin. Bes mixabinî ve teb'en vê gavê fi'len evî sîstemî meşakilêt heyn. Yanî muşkîleyêt heyn êk jê ê di xwendinê de. Du, Muşkîleyê heyn gelek cara meselen îhtîmal du dûr nîne ya cîranekî bo cîranê dî. Menî yanî çiku cîranekî çi nîne feqîrî dê bênê xwe dê sê qatê tiyê diyê çûyn. Bi cave êkî ji duwan e. Yan tecawiza ser hatî kirin yan jî nexêr xeleleka xwendina Mamosta li gerekekî bo gerekeke diya çi yanî ne li cîranî. Yanî xwendinê de. Bes Wezareta Kehrebê vê gavê dibêjtin ev sîstemê henê Heta vê gavê 70 sedeyê çûye bi warê cêbecêkirinê, sih sedeya mayî. Wate ew dibêjin hêj databêsê serekî mesela neketiye karî, eger ev ê heb taben ev axiftina wan e ne ya min e. Çiko ev e wezaret pê meselê berpirs e ne em. Ne me deynaye, ne me ev sîsteme deynaye û ne ev sîsteme em jê dizanin. Çiko ev e sîstemekî merkezî ye wezaret pê pê berpirs e. Wezaret dibêje sih sedeyê mayî. Ev databêsê esasî bi kefte karî û ev sih sedê bête ser biştin ev xelelê xwendina xelet ev ê teknîkî dê çareser bin. Em yê çaverê ne ka dê çareser bin çareser nabin eger ne û mîn di vî şiklî bi rastî ev e muhtacî pêdaçûneka cidî ye û ev sîsteme ne wisa ye wekî hatiye gotin bes em yê li hêviya çaverê wê sih sedê ji bila ew hêcete ji carê bila ew qînaxe ji bêtin Databêsê reîsî bi kefte karî çi hêcet nemîn wî demî teben hukm dê ser vî proseyê te kirin vê gavê mirov neşêt hukmî ser bike. Tamam. Mamosta babet gelekê em bêjîn berfireh e bes birader mixabinî we dibêjin dem hind e. Zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî li vêrê û cenabê te ev ronkirine day. Hêvî kên xelk ne tenê dengê cenabê te gehişt bîtê. Em hez dikeyn xelkekî zanîbît ka cenabê te çi got. Hişyar bibît, bizanîtin ka xala lawaz li kîrê ye. Ne bi tenê gotin bîtin yan em bijîn tenê wextê taxivît, xelk hişyar bibît bizanîtin ka xala lawaz li kîrê ye bo yekê ku her yek ji me bizanîtin çi bû wî ye, çi jî li ser wî ye. Zor spas bo we jî rêz sax bin. Bînerên berêz, ya bo min di vê giftûgoyê de diyar bûy heqîqet çi bû. Ku min heqet mirovî vê bajêrekî binyasî navê wî Dihok bît, mirov dê çi bêjî tê? Mirov dê bêjîtin Dihoka xwedan zortirîn parlemantar ya xwedana zortirîn denga, Dihoka xwedana zortirîn kêmasiya ku li bajêrê te hebin, dihoka xwedana kêmtirîn cihên xizmetguzariyê ku hebin, dihoka xwedana tecriba ye ku ev rûke heker tiştek vê bête kirin ji layê hikûmetê ve tecribê li ser xelkî bikin, xwedana pîstirîn keş û hewa ye, xwedana feqîrtirîn mirova ye, xwedana kêmtirîn rêja bêkarî ye ku ev rûke zortirîn rêja bêkarî ye ku ev rûke li dihokê çêdibîtin heqet. Min eve hemî Di vê giftûgoyê de zanîn xwedana hêlîna aware rastî mixabinî ve lê rewş jî eve ye ku me di vê nîvdemjimêrê de yan çend xulekeka zêdetir kêmtir me behs lê kirî. Zor zor supas bûe ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Di xelekên bêt de di bernamê bi zelalî heker hîn ji kerema xwe mê bînerên me bin dê supasdarê we bîn. Zor zor supas demê me bimînît bi xêr.